Bi boneyê bîranînê referandomê Kurdistan li welatê Swîsre li bajarê Zurich Navenda Kurdistanê çalakiyek bi dar xist. Wanî berêz bexêr bên ser ser û ser çaw. 25 no rojî serkewtinî îradeyê Gotina netewekemana. Navenda Kurdistanî Rojî li hîwa û welatê umêd Swîsre ji aliyê Pelpirsa Navenda Kurdistanî li welatê Swîsre Seyran hate xwendin. Bûna Navenda Kurdistanî li welatê Swîsre li bajarê Zurich bi amadebûna Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê hate derxistin. Belê amade bûyên berêz hûn tev de bi xêr hatin. Konfederasyona Rewenda Kurdistanî 25 Eylûna 2025 Kurdistan salvegera heştemîn ya referandoma serxwebûnê pîroz dike. Îro gelê Kurd salvegera heştemîn ya referandoma Her wiha bi beşdarbûna dîrokî gelek û partiyên demokratîk siyasî ya li her çar serxwebûnê parçeyê Kurdistanê ku di amade bûn. 25 Eylûna Gotina Partî 2017 Demokratî de Kurdistan li Iraq berpirsê Partî Demokratî Kurdistan Iraq li Swîsra bi rêz serbest Referanduma pêşkêş serxwebûna kir. Kurdistanê ew jî rojeka wekî evro bû 25 heyvana 2017 bû li Herêma Kurdistanê Kurdistana navend birêve çû. Referandum rêdaneka mezin û ya dîrokî û siyasî bû ya gişt Kurdên Kurdistana başûr bû. Belê heman dem da heza gişt Kurdên Kurdistana mezin bû. Ev ê referandumê gelek raman bi xwe ve helgirtin ya siyasî û yasayî û ya civakê Kurdî berfireh mirov şêt bêjîtin bi van xala ve destnîşan kir. Referandum remz û simboleka siyasî ya dîrokî bi hemî ramanekê ve kîr û dirêj armanc û heza gelê Kurd bû. Bû çarenivîsê miletê bindest. Bi sedan sal şoreş û xebat û berxwedan û qurbaniyê dan ser axa xwe belê ser destê dijmina zulm û zordarî lê hate kirin û hate êşandin û kuştin û derbederî û enfal û kîmya û barankirin û serdestê wan hikûmeta û taybet hikûmeta Iraqê êk dîf êk bêy ferq û cudahî. Heta evro ew zulm û zordarî ya berdewam e. Dîsa referandum pêngaveka bihêz û şiyan bû berev serbexweya Kurdistanê herçend negihişte armanca xwe. Referandum nameyeka vekirî û gaziyeka bilind a rûna diyara gelê Kurd bû, bû navxweyî û wekû Iraq û bû derveyî jî bû komelgeha cîhanî. Navxweyî Kurda xwe diyarkirin ku 92 sedê pitir deng bû belê bû serbixweya gelê Kurd û her wesa nameyeka vekirî bû bo Bexda û civakê nêvdewletî ku kêş û doza Kurda ne bi tenê daxwazeka siyasî û aborî ye, belê kêş û doza belê kêş û doza netewekê mezin e ew jî netewa Kurd e. Rapirsî bo Bexda gelek nexweş bû. Wesa da diyarkirin ku ne destûrî û ne destûriye dest havête hecet û gef û sizadana gelê me wekû rastandina Firokxanet Kurdistanê û amadekirina hêz û leşkerê xwe ku hêrişê bikene ser Kurdistanê. Belê dîsa difna wan hate şikandinê. Referanduma Kurda bo tirseka mezin êxiste dilê wan dewletê ku axa Kurdistanê ser xwe parve kirî. Ew jî diyar in tirsiyan ku ev bîroka rapirsiyê xwe bikêşîte nav welatê wan de. Referandum rolê navdewletî xwe parastî bû, belê ser hindê re Amerîka û Yeketiya Ewropa û Neteweyê Girtî da diyarkirine ku serweriya Iraqê di şerê Daişê de bihête parastin. Mixabin. Kartêkirina referandumê li ser Kurda bi xwe hesta Kurda di Kurdîniyê de cem Kurda xurttir û geştir lê kir. Hesta netewayetî gelek cem xurt û lawên Kurda bilindtir lê kir. Belê zor mixabin. Her wiha bi beşdarbûna rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn. Rêxistina Mafê Mirovan Maf bi navê Ebdulbaqî Esad Serokê Munezema Hiqûq Însan hate pêşkêşkirin. Rastî jî Serok Barzanî gava ji dinyayê û alemê got û ez heq teqrîr mesîr ew miletê Kurd bê çi dixwaze û dinya û alem şerê Serok Barzanî kirin Serok Barzanî got Bijî Kurd û Kurdistan serê 95% ez yek ji wan kesa çavder bûm. Di heyatê dwelî de ez yek ji wan dama bûm. Bi rastî ji wê çaxê Serok Barzanî isbat kir. Îro Serok Barzanî bi qiyada Herêma Kurdistanê û bi qiyada Hizbi Dîmokratî Kurdistanî û Revenda Kurdî îro li hemû bajarê Ewropa bi yek dengî û bi yek rengî dibêje bîrayîna 80 saliya wê em pîr tînin ana jî ew wesîqe mayî li cem Kurda. Mixabinin ez bawer im dijminê Kurda bi milyara dolarat rijandin ji bo xatirê Kurdistanê perçe bikin bes bi rastî jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi qiyada Serok Barzanî qiyadak hekîm bû nehiştin ku tiştek bi Herêma Kurdistanê bê Kerkûk wa dîsa vegeriya nav miletê xwe nav gelê Kurd dîsan ji ber bi rastî jî wê çaxê wana dixwestin ku Serok Barzanî û Pêşmerge şer bikin bes bi rastî Herêma Kurdistanê şiyar bû û zanîbûn dûbarak mezin li ser Kurda heyî ji bo wilo jî bawer im çi bû. Îro li Parîsê jî me gişadî Serok Barzanî bi qiyada xwe hazir bû wextê ku Pêşmerge ne qelemek bana hikûmeta Fransî ce'dak bi navê Pêşmerga çê nedikir bil Amerîka behsa wê hat kirin ku jina Kurd şêr e jina Kurd mêr e ji ber heyan e ji heyatê dwelî û dinya û alem bi Kurda re ne dibêjin Kurd em ji dev Kurda bernadin. Biryara Kurda wayî îro Yekîtiya Gelê Kurd divê em heya ji me bê em bixwazin Yekîtiya Gelê Kurd e Yekîtiya Gelê Kurd e Kurdistanê wê xelas bike. Gotina Ravenda Kurdistanî berpirsê Zurich bi rêz mamoste Emar Dawud ew gotina pêşkeş kir. 17 يوم عبر شعب كردستان عن إرادته الحرة لا بالسلاح بل بأصابع الأمل قائلا بأغلبية ساحقة نعم للكرامة والحق والمستقبل. لقد جسدنا حينها حق تقرير المصير الذي تكفله مواثيق الأمم المتحدة، وأثبتنا أن تطلعنا إلى الحرية قرار راسخ لا شعارا عابرا. واليوم وفي ظل تحولات عميقة إقليمية عميقة من روج آفا إلى سائر أجزاء كردستان، نرى قوى تتراجع وأخرى تصعد، فيما تتشابك الاتفاقيات الدولية لتعيد رسم خرائط النفوذ. إن صون منجزاتنا يتطلب وحدة سياسية متينة تقوم على وعي تاريخي واستقلال في القرار، وحوار يجمع جميع المكونات بعيدا عن أي إقصاء. فلنثبت أن الحرية تصان بالوعي والمسؤولية، وأن الإرادة التي صنعت استفتاء أيلول ستقودنا إلى مستقبل يليق بتضحيات شعبنا في كل مكان. Guten Abend und herzlich willkommen zu diesem Gedenktag, an dem wir den 25. September 2017 in Erinnerung rufen, jenen Tag, an dem das kurdische Volk seinen freien Willen ausdrückte, nicht mit Waffen, sondern mit hoffnungsvollen Händen und mit überwältigender Mehrheit Ja sagte zu Würde, Rechte und Zukunft. An diesem Tag haben wir unser Recht auf Selbstbestimmung verwirklicht, wie es die Charakter von Vereinten Nationen garantiert. Her wiha di vê çalakiyê de gelek hunermend beşdar bûn û stranên netewî hatine gotin bi dîlan. Da dîlana Kurdî û bi alê Kurdistanê hate dawîkirin û xelkê gotin referandûm dîrok e divê Kurdistaneke serbixwe hebe.